Bismillahirrahmanirrahim. Tişta ku min ji van partiyê siyasî û terefdarê wan min fêm kiriya. Dema ku tu ne ji partiya wî bê û tu partiya wî rexne bike yan tu heqaretekê lê bike welew tu heqaretê neke hema tu rexnê li partiya wî bike tu bia ne ji partiya te ma. Avana bi xeberê pîs û fehş û çapal êrîşî hevdû dikin. Eva em ê li ser medyayê li ser TikTokê vir û dera dinê em ê dibînin. Hele vanê me yê kurmanca. Her tim goyê dibê jin û jin û mafê jina û heqê jina û qedr û qîmetê jinê em qîmet bidine jinê û partiya me û rêxistina me û ji pîreka re rêzdar e filan dara dikin. Vaya heqaretê pîs pîreka got ne ji we bê ne ji partiya we bê hûn wa dikin. Hûn behsa ewretê wê dikin. Hûn behsa pêş û paşiya wê dikin. Hûn xeber û çêrê pîs hûn ji wa re dikin. Kanî qedr û qîmetê jinê êdî li cem we? Ka we digot jin li ba me zehf qîmet e. De ka êdî ez ê niha çend vîdyoa şanî we bikim. We jî we dîtiya ez ê niha temaşe bikin, ez ê şanî we bikim, temaşe bikin. Belkî bi hezara vîdeoyê wilo ku duwêt bi hezara bi wan hatine kirin û her yekî 70,000 100,000 însanî ew vîdeoa xebera ku bi wa pîreka kirina û behsa yanî devera ewretê wê kiriya û çêr û xeberê pîs kirina pêre duwêt kirina û begen kirina û ecibandina. Ka êdî qedr û qîmetê wê jinê re? Ê? Hûn hemû partiyê siyasiyê layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst hûn pîrekê ji xwe re dişixulênin. Meqsed ji azadiya pîrekê hûn bê bila azad bê ku em rehet xwe bigihîne wê. Bila xwe ji tesettura xwe, xwe ji ambalaja xwe, xwe ji çarşefa xwe xwe derxê deqene bi rehetî em jê îstîfadê bibînin û ser pişta wê pere qezenç bikin. Di reklama de, di şirketa de, di vir û dera dinê de. Em ji xwe re pera jê qezenç bikin û rehet rehet em îstîfadê jê bibînin, em pê keyfa xwe û zewqa xwe bikin. Go na rût û tazî bê û nagihîne armanc û xaya xwe. Eynî weke go rûvî azadiya mirîşka bixwazê. Weke go gur azadiya pez bixwazê. Azadiyeke go rûvî ji mirîşka re bixwazê gelo wê çiqasî feyda mirîşka tê de hebe. Azadiyeke go gur ji pez re bixwazê gelo çiqasî wê menfîeta pez wê tê de hebe. Haydî azadiya we ya ji pîreka re jî ha bi vî miqamî ya azadiya go hûn dixwazin. Sayın Cumhurbaşkanımız ez fermazim diya min birê me xuyê me hemiya me xatirî ne xuyê me hemiya şer başkanı me pênc ser salan ders e. Wele belî te jî diya te jî pir qûna xwe dayê. Belî do ji wecê we da beliyê. No. Erdogan di te ne di diya te ne şeva îniyê. Ben Kürdüm ne Kürdistan'ı? Kürdistan'ın pul halat olsun. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin evladıyım. Ben Xatiyê Xatî tu zanî tu çi dêjî? Tu dê Tirk kişk orta qûna min in. HDP Kurdistan ji ser da. Kurmanc giş. Tu kurmanc nînî kî kurmanc orta qula te nin. Tu hatî dê ben di Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum bir Kürt olarak. Sen Kürt olamazsın ki. Zerre kadar yanlış bir şey. Sen Kürt değilsin. Bol maqane dane te para ve xistine qula te be böyleyim. Nece ben bir Kürt anesiyim. Kürt anesi nota te xi nadirînin. Qulê ve parçe parçeyî kir. Îrê Tirka qula te kirê qûneka. Dêlka herama keftor ketiyan ortana mîkrofonek ji dane devê ya. Ê ez gazî kurmanca dikim kurmanca asîl gi orta qula te nînî ya şeter agir qula ketiyê. Pîstika heram ha. Dêlka heram ketiye ra dêla xwe batkê. Qe ara ra yek tune dêlê ba dêla xwe batkê ya şeyî ra. Wana dinê zate bîzayî naçine ya dêla heramê kutiya pîs.